ئارمانجکردنە هەرێما کوردستانê و ئارامی و سەقامگێریya wê jariye dijmin dagîrker û nehezên gelê Kurd û destkeftînên wan bi pîlan û hişekî qirêj berdewam dikin. Di navbera her dem û demekê de hevdemî her serkeftineke Kurdan li Herêma Kurdistanê hewlên gef û fişaran hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê tê armanjkirin. Herî dawî 13 Adara 2020 demjimêr 1 hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi çend mûşekan hata armanjkirin û zirarên maddî ketin. Derbarê vê êrişê ji derên Kurdistanî tekez kir. Herwiha li gor videoyên hatî belavkirin ku duê êrişê de balyozxaneya Amerîkî hatiye armanjkirin. Çend mûşek li nîzî wê ketine. Hûn jî li taxa zêrîn û avahiya Kanala Kurdistan 24 ketine. Tê de 12 mûşekên balîstî hatine bikar anîn. Li gorî hema jêdaran encama vê êrişê de wekû zirarên canî du welatî birîndar bûne. Lê tu kesî jiyana xweş dest nedaye. Lê zirarên maddiyên mezin ketine bi taybet li avahiya Kurdistan 24. Amêr û kelûpelên wê rastî zirareka mezin hatine. Serbarî ku welatiyên wê deverê hatî armanjkirin neştecîne terseka mezin kete di dilê wan de. Roja 13 Adarê desthilatê Îranê armanjkirina hewlêrê xwe gert. Sopaya bazdaran a Îranê di daxuyaniyekê de got ku wê navendeke stratejîk a İsraîlê bi mûşekên balîstîk kiriye armanc li gorî bazdarên Îranê. Çavdêr jî divê derbarê de tekez dikin. Serkeftina Partî Demokratê Kurdistan li hilbijartinên parlamentoya Iraqê de li serkeftina aliyên ser bi Îranê ve li Iraqê duan hilbijartinan de avakirina hikûmeteke nû ku tê de li gor encaman trola Îranê li Iraqê namîne. Sedema vê êrişa dawî ye li ser hewlêrê. Ev ne cara yekeme hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê tê armanjkirin. Bi taybet piştî referanduma dîrokiya gelê Kurd ku tê de li ser daxwaza serok û rêberê gelê Kurd Mesûd Barzanî. Gelê Kurdistanê biryara xwe da. Dengdan bi erêj bo dewletbûna Kurdistanê birêjeya 93.72 da. Lê ev cara yekeme hewlêr ji dervey sînor ve tê armanjkirin û dan pêdan bi êrişê tê kirin. Di hemî caran de hata tekezkirin ku armanca wan ew e ku destkeftinên Herêma Kurdistanê û hikûmeta wê têk bidin. Lê hewlêr wekû Serok Barzanî dibêje hewlêr her hewlêr e.